Silav roj baş, hevanno, hêvîdarım tev başin. Îro ez ê ji were behsa operasyona li Yalovayê bikim. Dewleta Tirkiye tam di vê demê de çima hewce dibîne li hember Daişî operasyonekî pêk bîne. Çima? Çima Yalova. Ev hemî meselê mühîm in. Em tev dizanin ku çeteyên Daişî heta niha li Tirkiye hatine parastin, li Tirkiye hatine tedavî kirin, li Tirkiye xwe bi rêk û pêk dikin. Çima niha hewce dibîne ku ji nişkeva operasyonek bide dest pê kirin, hem jî bi rêya çapemeniyê. Gelo operasyonek psikolojik e. Di vê derê de Çeçenistan militanên ku ji Çeçen hatine li Yalovayê bicih bûne, mesela wan çi ye? Bandora Rusyayê çi ye di vê operasyonê de? Wekî din Amerîka, Ewropa. Dewleta Tirkiye dixwaze karteke çawa bilîze. Wana hemî mühîm in. Hem dema wî wexta wî û hem jî Tayyip Erdoğan dewleta Tirkiye li pê projeyekê çawa ye. Em tev dizanin ku niha li rojata navîn hêza bi tenê ku li hember Daişê tê dikoşe, Quwetên Sûriye Demokratîk qesedê ye ve hevalbandiya hêzên koalîsyonê. Ew jî ji hêzên Ewropî û Amerîkayê pêk tê, serkêşiya wan jî Amerîkayê dike. Em tev dizanin. Niha beriya niha ceribandin ku hikûmeta veguhêz a Sûriyê tevlî vê meselê bikin, lê bi ser neketin, têk çûn, çawa têk çûn, we jî dît di operasyonekî pir biçûk de yan jî di dema çalakiyekî tatbîqatê de du eskerên Amerîkî hatin kuştin. Niha hinek tirs çêbûye, Pentagon li dij derdikeve. Pentagon naxwaze bi hêzên HTŞ re derkeve operasyonên li hember Daişê. Herkes dizane ku perçeyekî HTŞ ye Daîş. Yani hevalê hevê berê ne. Dewleta Tirkiye jî em tev dizanin Daîş weke rêxistin çeteyên ku ji Çeçen hatine li Yalovayê xwe bi rêk û pêk dikin. Di nava hereketê de ne. Dewleta Tirkiye ji bo xwe heta niha weke kartekî bi kar danî, xwedî misyonek cuda bû. Yani planekî din çê dikir. Ew plana dewleta Tirkiye bi ser neket. Van çeteyan dixwast ji bo menfaetên Tirkiye bi kar bîne. Lê zivire. Tamam li Libyayê bi kar anî, hê jî bi kar tîne. Em hemî bidin ber hev hevan. Niha li Libyayê jî Rusya û dewleta Tirk li hemberî hevin. Projeyê wan li hember hevin, planê wan li hember hevin û çeteyê ku li wê derê bi kar tînin jî li hember hevin. Niha li Yalovayê divê em bizanibin ku demekî dirêj e, çeteyên bi eslê xwe Çeçen hatine li wê derê bicih bûne. Ev Çeçen bi Rusyayê re di nava probleman de ne. Problemê wan hene. Çawa ku problemê me Kurda bi dewleta Tirkiye re ye, problemê Çetenan jî, Çeçen jî, ew jî İslamîstên radîkalan piraniya wan. Li hember Rusyayê xwedî problem in. Qismekî wan hatine li Yalovayê bicih bûne. Çawa ku qismekî Kurdê me çûne li Maxmûrê bicih bûne weke kamp, yan jî çawa ku Kurdê me din çûne li deverên cuda weke kamp bicih bûne. Divê em ji bîr nekin ku Çeçen jî ew İslamîstên tundrew bi tevê jin û zara ve hatine li Yalova derdora wan bicih bûne. Li wê derê weke kampekî bi kar tîne. Li ser pişta dewleta Tirkiye, yani milletên Tirkiye. Li wê derê ne? Rusya aciz e ji hebûna wan Çeçenan li Yalovayê yan jî li derdora wê. Dewleta Tirk niha bi operasyona li hember Daişê dibin navê Daişê de operasyona li hember van hêzên tundrew de dixwaze bi kevirekî pir çûkan bide. Ez ji were yek bêjim. Binêrin em tenê wisa hinek fikrê xwe em derxin pêş, hûn jî dikarin şîrove bikin. Dewleta Tirkiye çima di vê demê de pêdivî dibîne operasyon pêk bîne. Ez ê nûçeya operasyonê ji were bêjim. Yani sê polîsên Tirk hatine kuştin. Ji bo dewleta Tirkiye nexeme. Heta baştir e jî vê bi kar tîne. Yek hebana. Dewleta Tirk bi vê operasyonê dixwaze ji Amerîkayê re bibêje Donald Trump re binêrin. Êdî pêdiviya we bi qesedê tune ye. Tamam baweriya we bi Şamê tune ye, rast e. Lê vê baweriya we bi me hebe. Em weke dewletekî endama NATOyê em amade ne li hember Daişê operasyona pêk bînin. Binêrin em xwe îspat dikin. Li Yalovayê me çêkir 325 kes
nava haftaya buri da hatın binçavkirin li Türkiye Daişine ne Daişine ne meseleye. Devleta Türkvan insana vake Daişi nişan dide. Çıma Hakan Fidan revebrindin en devleta Türkiye beryan hap caran gotun. Daesh maiş nemaye. Endamê wan tev çûne malê xwe xilas bûne. Amerika qesede Daişê weke bahane bikartîne gotin. Ne? Rêveberên Dewleta Tirkiye ti Musa dibêjin ne? Madem Musayê Hakan Fidan rêveberên Dewleta Tirkiye çima hûn radibin di nava Tirkiyeyê 325 kesan dixin bin çavan dibin navê operasyona li hember Daişê de çima fayda ve çiyê tê da çima hûn radibin hêzên polîs dişînin Yalovayê hûn şarekî çekdarî didin derxistin hûn dixwazin kî bidin bawer kirin yani hûn nizanin li Yalovayê çi heye çi tune ye yani hûn diçin wê derê teslîm olun ew jî êriş dikin şerê çekdarî derdikeve çi ye ev lîstik ev senaryo em bawer nakin hûn bi zanebûn dixwazin şerê çekdarî derbixin hûn dixwazin dünya alemê îxna bikin hûn weke dewlet amade ne tevlî hêzên koalîsyonê bibin hûn di nava hêzên koalîsyonê de cih digirin lê ji ber ku hûn bêbextin hûn endamên vê rêxistinê tînin Tirkiye tedavî dikin di malên van çeteyan de zarokên me yên êzîdî weke cariye hatin dîtin hûn behsa çi dikin ya wana bêexlaqin ez werim ser şîrova xwe yek wana dixwazin hêzên Amerîkayê Ewropayê îxna bikin ku ew amade ne li hember Daişê operasyon bidin destpêkirin yani ew dijminê Daişê ne ev yek ya du hevanno wana dixwazin li Rojava lîstika wana li ser Rojava êdî binêrin pir mühim e tiştek ez ji we re dibêjim ez vê nivîsê bidim ser ekranê ya yekem hat femkirin baş e dünya alemê re dixwaze îspat bike ew weke dewletekî amade ye di têkoşîna li hember Daişê de xwe îspat bike ya duyem armanca dewleta Tirkiye em tuca ji bîr nakin têkbirina Rojavayê Kurdistanê ye eger sibê du sibê rabe li hember Qesedê li hember Kurdan li hember Partiya Karkerê Kurdistanê bibêje ez operasyonekî pêk dînim li Rojava dünya naqultîne da naqultîne dünya bawer nake çima Kurd êdî hêzên meşrû ne dawa Kurdan a netewî heye di qada navnetewî de meşrû ye dewleta Tirkiye êdî lê hatiye qedexekirin êrişê Rojava bike dewleta Tirkiye di têkoşîna li hember Qesedê de li hember Kurdan de êdî dor lê teng bîye dewleta Tirkiye nikare êrişê Rojava bike ji bo şerê li hember Qesedê yan jî şerê li hember PKK ev bahane ev hincet ji desta hat girtin hem bi xêra vê pêvajiyê û hem jî Amerîkayê qedexe daye serê hem jî faktora İsraîlê heye binirin pir mühim e dewleta Tirkiye li hember Kurda êdî nikare êrişê Rojava bike bahane tune çi dike li Dêre Zorê cî petrol lê heye Daeş heye erê li hember Qesedê şer dikin erê Qesedê dewleta Tirkiye wê rabeviya bêje ev 10 salan Qesedê li hember Daişê şer dike nake nikare dawî li Daişê bîne em weke dewlet em dikevin Rojava ne li hember Qesedê li hember Daişê Daeş ji Rojavayê Kurdistanê zêdetir zarar dide me di sînorê me de dikeve dewleta Tirkiye tim dibêje Daeş wê ji başûr ve bikeve sînorê me dibin xeteriyê de ye bajarên me ewlekariya milletê me dibin xeteriyê de ye arkadaş ez dikevim Rojavayê Kurdistanê dikevim Sûriyê ji bo têkoşîna li hember Daeş ev karê min e yani bahana dewleta Tirkiye ev e faktura sêyem jî heye baş e yani ev meselekî pir mühim e anha dewleta Tirkiye wextê ku bikeve Rojava bi navê têkoşîna li hember Daişê dünya jê re tiştekî nabêje çünkü ew ji dünya re bêje îşê we rehet e hûn dûr in Daeş nayê zira nade we ama ez sînordaşim dewleta min ser sînor e milletê min ne dibin garantiyê de ye
Ez nikarim bisekirim. Ez mecburum bikim Suriye. Ez mecburum şer bikim lehember terörizma Daişi. İdiye ve bahsa Kurdaneke. Başı. Ev jêra lê hat bû bahane. Ya duyem hevanno. Tayyip Erdoğan soz daye Putin. Ji ber ku niha şerê Rusya û dewleta Tirkiyeyê dizî heye. Di piş perdê de şerekî wanê pir ciddî heye. Hem şerê wan li Libya heye. Libya hûn zanin ew aliyekî Libyayê dibin kontrola askerên çeteyên Rusyayê de ye. Aliyekî jî dibin kontrola çeteyên Tirkan de ye. Ew li wê derê li hember hev şer dikin. Rusya lê xist di nava mehekî de 4 keştiyên Tirkan li ser Behra Reş anî xwarê. Problemê wan ê navxweyî gelek in. Niha Putin ultimatum daye Tayyip Erdoğan. Ez êdî li dewleta te nava te de çeteyên Çeçenî meçenî naxwazim. Dibe tu wana hemî belav kî. Kampê wan belav kî. Ez wan çeteyan naxwazim. Çeçen xwebirî ku pêk dikin, xwe organîze dikin di nava Tirkiyeyê, bi alîkariya Tirkiye. Tirkiye bi şerê li hember Daişê, wan Çeçenan jî ji holê radike, kartekî pêşkêşî Rusyayê dike, dibêje min daxwaza te anî cî, kartekî pêşkêşî Amerîkayê û Ewropaya dike, dibêje êdî ez ji wan dewleta me ku di şerê li hember Daişê de serkeftî me, hatta binêrin polîsê min jî hatine kuştin, ez ew qas ciddî me. Ew binçavkirin filan bêvan, ew hinek ji bo xapandinê bû, kesî bawer nekir. Aniha sê polîsê xwe, heşt polîsê xwe birîndar çêkiriye, êdî dibêje tamam. Xelkê bêje dewlet ciddî ye. Ya din jî hevanno ji bo ketina Rojavayê Kurdistanê û bertevkirina Qesedê. Ji xwe eger hêzên Ewropayê, Amerîkayê bibînin ku dewleta Tirk şûna Qesedê digire di şerê li hember Daişê de, êdî ew ê îtîbara Qesedê kêm bikin. Yani ew wisa organîze dikin. Ew wisa serê xwe de çê dikin. Yani min heta sê faktör derxistin holê. Baş e? Ev yek. Niha vê serê sibê bû mesele, ji xwe mesele hefteya borî dest pê kir. Di operasyona binçavkirinê ya Daişiyan, Wezîrê Karê Derve ê dewleta Tirkiye, Wezîrê Karê Navxwe ê dewleta Tirkiye, Alî Yerlîkaya ragihand li Yalovayê di operasyona li dijî Daişê de vê sibê sê polîsê wan hatine kuştin, heşt polîsê wan jî birîndar bûne. Yerlîkaya destnîşan kir ku di operasyonê de 6 endamên Daişî jî hatine kuştin. Ka em binêrin nasnama van Daişiyan çi ne? Gelo Çeçenin ji ku derê ne? Heqeten haya min jê tune ye. Nava rojê de wê kifş bibe. Eger haya wê hebe, hevanno, ajansa da vedî be ji me re bêjin. Binivîsînin yani, ji ku derê ne? Tîmên tenduristiyê birîndar rakirina nexweşxanê, rewşa hinekan baş e, rewşa hinekan giran e, dibe ku hêjmara miriyan zêdetir jî bibe. Dewleta Tirkiye amade ye polîsên xwe bi Daişiyan bide kuştin, xwe weke mağdur nîşan bide, xwe weke nêçîrvanê Daişiyan bide nîşandan, ji bo bikeve Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê. Hebûna xwe ya wê derê ji bo rewa nîşan bide. Yani eva ye teoriya min e hevanno. Tîmên reveberiya ewlehiyê ya Yalovayê îro vê sibê li gundê Elmalikê ê girêdayî navenda bajêr bi ser malekî de girtine. Di dema serdagirtinê de gumanbarên di nava malê de gule li polîsan reşandine, di navbera aliyan de şer û pevçûn derketiye. Li ser bû yerê tîmên tevgera taybet, pox jê re dibêjin, li Bursayê ji bo piştgirî sewqê herêmê hatin kirin. Hevanno, ê min ez bawer nakim, çünkü Yalova, gundên Yalovayê gundên piçûk in. Wê derê muxtar hene, şaredar hene, kîtê nava bajêr hemî kifş e, dron hene, kamera hene, kî dikeve malê, kî derdikeve, dewleta Tirkiye hemî dizane. Mîna zemanê berê tu herî tu bi çek û silah herî operasyon pêk bînî, malê de kî heye, teslîm bin, tiştekî wisa tune, nemîne zemanê berê ye. Zemanekî dewleta Tirkiye li hember Hizbullahê operasyonekî de dest pê kir, Hizbullah jî yewan bû, ew jî senaryo bû. Yani dewlet dizane kî li ku derê bixe binçavan. Zane. Ama nagire. Mesela ew kesên di wê malê de
Hatta xweşe divê malê da bana. Na. Ew ê jî derkevin derva biçin randevîyo hene, îşî wan hene, li derve dikirûn bixin bin çavan, dikaribûn polîsê xwe nexistana xeteriyê. Hemî mümkün bû. Ama vana dixwazin nîşan bidin. Hemî senaryoya ye. Fîlm e dikişîne. Hûn ê binêrin wê çi derbikeve. Hêzên xwe yên tevgera taybet ya polîsan. Îjab nake, nava bajêr e. Newse ye. Bi yek kamerayekî dikarin hal bikin. Dengê wan dikarin qey bikin. Derketin derve dixwazin dikarin bixin bin çavan. Welhasıl tiştekî li ser vê mijarê ez hema binêrim hevan no. Niha tişta din yani wextê ku Amerîkayê mesela dewleta Tirkiye pêşî bang li Amerîkayê kir ji Amerîkayê xwest ku hêzên veguhêz ên Şamê wekî hevalbendên koalîsyonê nîşan bidin, lê ceribandin çê nebû. Wextê dewleta Tirkiye dît ku Şam hetêşe nikare pêk bîne, bixwe ket dewrê. Aniha bixwe pêk tîne. Baş e. Niha em hinek behsa hêzên hikûmetê yên operasyona li Humus û Banyasê bikin hevan no. Li wê derê êrişî xwepêşandaran kirine, hêzên hikûmeta veguhêz li bajarên Humsê, Banyasê êrişî xwepêşandaran kirin ji bo daxwaza federalîzmê daketibin kolanan. Ev jî muhîm e. Hêzên hikûmeta veguhêz herem dorpêç kirin, hewldan bi darê zorê xwepêşandaran belav bikin. Gelek kes ji ber zor û tundiya hêzên hikûmetê nikarin xwe bigînin qada xwepêşandanê. Rên ku diçin qadê tên jî hatin girtin. Şer û pevçûn çêbûn. Ev du rojin şer û pevçûn hene. Doh pir germ bibû. Li bajarê Ceblê, Banyasê hêzên hikûmetê li xwepêşandaran xistin, gulel wan reşandin. Serokê Meclîsa Îslamî ya Bilind ya Elewiyan li Sûriyê Şêx Xezal ji bo daxwaza mafê qedera xwe, çarenûsa xwe, ji bo federalîzmê bang li her kesî kiribûn ku derkevin kolanan, li ser daxwaza wî însan derketin. Ev tiştekî baş e. Hevkariya wana bi qesedê re gelek hevalê me ji me dipirsin. Çima Durzî, Elewî û Kurd hêza xwe nakin yek? Heval ew qas nehêsane. Niha hem ji aliyê jeografîk ve herema ku Qesedê lê serdest e, dûr e, ew li aliyekî ye, li Rojavayê Kurdistanê ye, yani li derekî viyalî ye. Êwan jî peravê avê ye. Yani li binya Afrînê ye. Navberê de HTŞ heye, Hikûmeta Demkî heye, çeteyên dewleta Tirkiye heye, Heleb heye navberê de. Yani em nikarin bikevin tekilî bi wan Elewiyan re. Ya din jî di navbera êl û eşîrên me ê Sünnî ê Rojavayê Kurdistanê û navbera êl û eşîrên Ereb ên li peravê de Laskiye, Tersus, li wan de re nakokî hene. Ew Elewî ne, vana Sünnî ne, aniha di nava Qesedê de cih digirin, rêveberiya Xweser de cih digirin. Nakokî jî hene. Yani çawa ku ji derve ve xuya dike wisa pir hêsanin e. Çi ye? Ji aliyê prensîp ve daxwaza wana federalîzmê hebe mirov piştgirî dide wan. Eger keç û xortê wan tên nava Rojava dixwazin perwerdeyiya çekdarî bigirin, mirov navêje na, mirov dibêje temam. Ji xwe re lîwayekî ne yan jî komek eskerî ava bikin, em perwerde bidin we, em we birêk û pêk bikin, dîsîplîna eskerî dibe, dîsîplîna siyasî dibe. û vegerin heremê xwe ji xwe re xwe biparêzin. Ve mümkün e dibe jî, heye jî. Di navbera Kurdan û Durziyan de jî ev danûstandin heye. Lê divê em bizanibin ku ev Elewiyên li peravê bi salan piştgirî dan Baasê. Ew jî zû bi zû Kurdan naecebînin. Weke çepkirên Tirk bifikirin yan jî CHP'yên Tirk bifikirin, rojekî mağdur bibin, İslamîst werin ser hikûm li Tirkiye. Ev Kemalîstên berê ew ê çawa li Kurdan binêrin, hê jî Kurdan piçûk dibînin. Yani qebûl nakin ku werin serê xwe bitewînin ji Kurdan re, perwerde ji Kurdan bigirin. Yani wisa nehêsane. Meseleyên sosyolojîk, ê civakî, ê coğrafîk di merû hemû bide berhev. Nakokiyên Ereb ê Durziyan jî bi vî şeklî ye. Yani Durzî hinek zêdetir nêzê me ne. Ji ber ku hem ji kokê ve kuzenê me ne, yani em bi zima min, belkî jî Kurdên pir berê ne. Ew
hecaya were lêkolîn kirin hevanna. Mesele ya sema nûçeyê din ji were bixwînim. İja anha şer û pevçûn dem bi dem didome birîndar çêbûn. Lê doh min li dîmana temaşe kir ew qîz û bûkê wan hinek ji Kurdan îlham girtine. Li kolanan çawa kever davêjin, çawa darê xwe girtine, çawa li ber xwe didin veya xweş e. Wan dîmena me re dibîne xweş e. Berxwedanekî heye, serî natêbînin. Hevan no Leyla Zana hat stadyumê doh di dema maçê de hatine wî kêfxweşiyekî pir mezin çêkir di nava civakî de, di nava beşdaran de. Pir însan hatin li futbolê temaşe kirin. Ew xeber, çêr û êrişa li hember Leyla Zanayê bû sedem ku hinek zêdetir demên hestiyarî çêbibin, xwedî derketin çêbibe Leyla Zana. İja çi bû? Amedspor, Iğdırspor têk bir. Amedsporê li mala xwe mazûvaniya Iğdırsporê kir bi encama 3-0 bi ser ket. Bi vê armancê Amedspor li ser taxê lîderiyê, li ser textê lîderiyê rûnişt. Golên Amedsporê ji aliyê Moreno ve û her wiha Diagneyê ve hatin avêtin. Diagne û Saba Dia di maçê de penaltiyan pêkanîn. Lê encam bi dest nexistin. Yani bi penaltiyan nekarîn gol bavêjin. Firsend hatibû. Ji xwe ew firsendana bikar baniyana dibû 5-0. Ew firsend bikar neanîn. Ji destê wan çû. Leyla Zana siyasetmedara xwedî tecrübe a Kurd hat maç şopand li protokola stadyumê rûnişt temaşe kir. Eleqeyekî pir mezin hebû ji bo wê. Tezahürat, slogan, xwedî derketin. Tabii ev meseleye xeber heqareta ku li Bursayê lê hatibû kirin bû sedem ku gel bêtir li dora wê bicive. Di maçê de çi qewimî ez hema zû bi zû bibêjim. Di deqeya heştan de di êrişa Amedsporê de şuta Moreno ji kelekê çû derva. Di deqeya çardan de gola Moreno ji ber offsideê ji aliyê hekem ve nehat qebûl kirin. Ev her du jî dikaribûn bibana gol mesela. Du gol çû. Di deqeya 33 de Moreno nêzîkê golê bû fol lê hat kirin. Yani xetayek şaştiyekî lê hate kirin. Hekem biryara penaltiyê da. Lê çi bû? Diagne topa wê derva. Bu sê gol vala çûn. Sê gol çê nebûn hevan no? Divê merûv platformekî çêbike rexne û rexnedayîn bigire. Ji heval Diagne û hevalê Moreno çima nekarîne gol bavêjin divê xwe rexne bikin. Belkî jî kirine. Belkî jî platforma wan hatiye çêkirin. Baş e. Di deqeya 43 de Moreno bi pasa Diagne gol avêt û tîma xwe 1-0 derxist pêş. Amedsporê nîveka yekem li pêş qedand. Saba Dia jî penaltiyek ji dest da. Ev jî qelevan top derxist. Di nîveka duyem de bi golên Diagne Moreno Amedsporê ferq derxist sisyan. û 3 puan bi dest xistin. Wekî din Sinan Kaloğlu piştî maçê daxuyaniyekê da tîma xwe pîroz kir. Dibêje ew tîma herî baş e a lîgê. Em dixwazin wekî nîveka yekem, nîveka duyem jî weke lîder biqedînin. Lîderî bi hêsanî nehat. Dibin vê de fedakarî yekîtî heye. Em dibînin ku di parastin û nêveka Xwedê de kurahiya kadroya me kêm e. Ji xwe re li gorî xwe tiştan dibêjin hevan no. Ême agahiya ku me daye we derbarê sporê de ez dibêjim bes e. Ez ne sporê me. Ez nikarim sporê şîrove jî bikim. Niha General Mazlum çima neçû Şamê hevan no. Ez wî jî ji we re hema bêjim. Çima randevû hate betal kirin. Tiştê ecêb dibêjin ha. Tiştê ecêb hene. İja nihatînin suç dixin stûyê Kurdan dibêjin çima peymana dehê adarê nehatiye bi cîhanê. Ziyareta krîtîk ya fermandarê giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlum Abdî û şandeya danûstandinan ya pê re ya ku hatibû plankirin
Doh li Şamê biya ji ber sedemeke teknîkî hate paşxistin. Çi ye sedema teknîkî? Basa lojîstik tê kirin. Min tiştekî fehm nekir. Problema lojîstik çi ye yani? Gelo dibe ku Amerîkiyan randevû betal kiribin. Navenda ragihandinê ya Qesedê bi daxuyaniyekê fermî diyar kir ku di bernameya ziyareta fermandarê giştî Mazlûm Ebdî û şandeya Bakur Rojhilatê Sûriyê ya ji bo Şamê de guherîn çêbûne. Di vîya bû Mazlûm Ebdî doh li Şamê biya. Di daxuyanî de hate teqeskirin ku ziyaret nehatiye betal kirin. Tenê ji ber hin bi rêkûpek yani organîzasyona teknîkî û lojîstîkî ji bo demekî hatiye paşxistin. Yani min fehm nekiriye hevan ji ber sedemên teknîkî û lojîstîkî randeviya Mazlûm Ebdî ya li Şamê hatiye paşxistin. Ev teknîkî çi ye, lojîstîkî çi ye? Nizanim. Piştî biryara paşxistinê hevahengiya di navbera aliyan da berdewam dike wê tarîxeke nû ya ji bo her du aliyan were eyar kirin, lehvatinekî wê were çêkirin. Qesedê balkişand ser wê yekê ku ev paşxistin bandorê li pêvajoya diyalogê ya di navbera Rojava û Şamê de nake. Ev paşxistin di çarçoveya rêxistinên lojîstîk û teknîkî İngilîzê serdanê de pêk hatiye. Yani organîzasyona serdanê baş nehatiye kirin. Yani lojîstîkî tiştek ku ez fehm dikim ciyê mayînê ye, ewlekarî ye, xwarin e, vexwarin e ama eleqa lojîstîk çima dibêjim? Min fehm nekiriye yani. Carna baştir e mirov nebêje. Mirov bibêje ji ber hin sedeman hat paşxistin. Welhasıl hevan yani di kanalên tekiliyê de bi armancên siyasî de guherîn tunene. Yani tiştekî krîz tune yani. Tu vê manê de dibêje. Çav li rêyek ku ev ziyareta ku ji bo siyaseta herêmê xwedî giringiyeke dîrokî ye, duwarê siberoja Sûriyê, duwarê meşa danûstandinên di navbera aliyan de rolek sereke bilîze. We goterê. Hevan niha ez derbasê Rojhilatê Kurdistanê dibim. Zû tiştek ji we re pêşkêş dikim. Xortekî Kurd hatiye girtin li İranê yani evaya hinek ew e xeter e. Bê çek û sîlah hatiye girtin lê dewleta İranê niha li behaneyan digere. Pejakê daxuyaniyekî ragihand, bi daxuyaniyekê ragihand endamê wan Muhsîn Qadirî li bajarê Banê ji aliyê hêzên İranê ve dîl hatiye girtin. Agahî jê nayê wergirtin. Aniha dibêje di derbarê qedera hevalê me de dewleta İranê berpirsiyar e bila agahî bidin me ji me re bibêjin ew li ku derê ye. Partiya Jiyana Azad ya Kurdistanê Pejak derheqê dîlgirtina hevreyê wan Muhsîn Qadirî de jê re dibêjin Heval Şahîn ji aliyê pasdarên İranê ve nebûna tu agahiyekê ji wî dibêj ji bo me problem e. Em radigihînin hevalê me Muhsîn Qadirî bi nasnav Heval Şahîn roja 22 Hezîrana 2025 li bajarê Banê ev meselekî kevne gelo. Na meselekî kevne. Hevan erê rast e. Ez hema ama mesele hiç çareser nebiye. Ev jî mijarek mühim e. Mesut Barzanî dibêje li Iraqê serokkomar divê Kurd be lê ne şerte ku pedekeyî be yan yenekeyî be. Mesut Barzanî çend mekanîzmayên ji bo diyarkirina nûnerê Kurda ji bo posta serokkomariyê pêşkêş kirin. Barzanî ragihand ku divê nûnerê Kurda ji bo vê postê li Parlamentoya Kurdistanê yan jî ji aliyê fraksiyonên Kurdistanî yên li Bexdayê ve were diyar kirin. Yan jî divê alî bicivin û kesekî di nava xwe de diyar bikin. Barzanî her wiha amaje bi wê yekê kir ku merç yani şert nine ku ew namzet pedekeyî bin yan jî yenekeyî bin. Parêzgeha Barzanî îro peyama Serok Barzanî al ser posta serokkomariya Iraqê belav kiriye. Tê de çi dibêje?
پێویستە هەموو ئالیên کوردستانی خودی wê qeneetê bin ku ev postê serokkomariyê bila para Kurdan be. Ew temam. Lê ne mecbûrin yenekeyî be yan pedekeyî be. Ji bo ku serokkoma nûneriya rasteqîn a gelê Kurdistanê bike, divê di mekanîzmeya hilbijartina serokkomar de guherîn were kirin. Êdî aliyekî vê postê wekî milkê xwe ê taybet nebîne. Yani aliyekî Kurdan heta niha serokkomarî aydê yê yenekî bû. Yani barzanî dibêje bila yekê Niştimanî Kurdistan ji kerema xwe re vê postê serokkomariyê weke milkê xwe taybet nebîne. Bila cih bide ê însanê din jî. Li gorî peymanê barzanî ji bo mekanîzmeya diyarkirina namzet ev rêbaz destnîşankirine. Yan li Parlamentoya Kurdistanê kesekî weke nûnerê Kurdan ji bo wergirtina postê serokkomar were diyar kirin. Yan hemû aliyên Kurdistanî li hev bicivin ji bo wê postê li ser kesekî li hev bikin. Rêbaza din jî ew e nûner û fraksiyonên Kurdan ên li Parlamentoya Iraqê kesekî ji bo wergirtina wê postê diyar bikin di nava xwe de. Yani ne şert e ew kesê ku ji bo postê serokkomariyê tê hilbijartin pedekeyî be yan yenekeyî be. Dibe ku aliyekî din be jî yan jî bê alî be. Dibêje Rêzdar Mesûd Barzanî. Yani ya girîng ew e ku li ser wî kesî lêhevkirina Kurdî hebe. Ev jî meselekî mühîm e hevan no? Ez ana vegerim cem we hevan no? Êdî dengê me hatiye we, dengê min nehatiye we, êdî çawa mesele derbas bû nizanim. Ez hema nûçeyên deqeya dawî binêrin hevan no. Tiştek ku min xwest îbret bû ji bo min, rezalet bû li Efrînê hevan no. Rêxistina mafê mirovan ya Efrîn Sûriye diyar kir ku zarokekî bi navê Ehmed Elî El Hilal 5 salî ye, şeva şemiyê ve piştî ji mala xizmekî xwe li taxa Eşrefiye ê Efrînê derkeve wenda dibe. Malbat bang li şeniyan dike, kî dîtiye bila xeber bide mizgeftê. Vê sibê malbatê zarokê xwe kuştî dît. Li ser qirika zarok şopa têlê heye. Yani pê hatiye xeniqandin. Heta niha tu agahî di derbarê detayên vê sûçê de yan jî nasnameya sûcdara de nehatiye zelal kirin. Malbata zarok perîşan e. Li kolana xeta veguhestina wesayîtan a taxa Eşrefiye agahiya wendebûna zarokê xwe belav kiribû. Roja din zarok qetilkirî hatiye dîtin. Sûçê bi vî rengî cezakirina sûcdaran ya jî bêdawîkirina sûçan dewam dike li van taxan, hevan du tiştek ku vê derê em bibêjin çi ye? Şerma me ye ku em bajarê xwe Efrînê di destê çeteyan de dihêlin. Ev şerma me ye yek. Ya duyem çawa însanekî mexluqatekî mümkün e zarokekî 5 salî bi têlê bixeniqîne yan jî bibe sebebê kuştina wî. Ev mexluqat, ev însan çawa dikarin li heyatê bin? Çawa dikarin di nava me de bijîn? Ji eynî hewayê fayde bibînin. Ser merû carinan nikare şîrovê bike. Yani ev skandal, ev felaket, ev hovîtî çawa însan dikare zulmekî ew qas mezin li însanekî din bike. Ez behsa malbatê jî nakim ya zarokekî 5 salî li vê dunyayê nekarî bijî, nekarî bihewe, nekarî fayde bibîne ji vê dunyayê. Em çawa nikare xwedî derbikevin? Yani dibe merû tim vegere xwe, ew adetê min e, merû tim vegere xwe sûj bar bike. Donald Trump û Netanyahu li hev dicivin di derbarê Xeza û Îranê de. Di nava sala 2026 de li hember Îranê şer derdikeve hevan li derekî binivîsînin. Şerê li hember Îranê di sala 2026 de dîsa ji nûva dest pê dike. Eger bi ser ket fayda Kurdistanê tê de heye. Eger bi ser nekeve ev dibe şerek duyem û şerê sêyem dikeve dorê. Rûniştina yekem ya Parlamentoya Iraqê pêk hatiye. Parlamenterên Kurd bi Kurdî son dixwarin. Em hêvî dikin ku ew aqûbet li serê Kurdên Bakurê Kurdistanê be.
li parlamentoya Iraqê sond bi Kurdî hate xwendin hevanna. Baş e? Ez xatir ji we dixwazim ka pirsekî heye Emîn Kutlar çi dipirsî hevan? Ji ber vê yekê dewleta Tirk êrişa ya wekî hincet bikarbîne keve rojava. Erê dewleta Tirk şerê li hember Daişê ji xwe re wekî behane bikartîne ji bo tunekirina pergala rojava. Derdê dewleta Tirkê Daîş maîş tune, Daîş hevalbendê wan e. Dewleta Tirkê ferq kir ku herkes Daişê bikartîne, ew jî dibêje îja dora me em bikarbînin hadê. Çünkü armanca dewleta Tirkê sırf xirabkirina pergala Kurdan e. Lê nafîle tîren çû sedî sed Kurdistan ava dibe. Yani şik û şûpa mitune ye. Şik û şûpa mitune ye. Kurdistan jî ava dibe, Kurdistana serbixwe ava dibe û em digêjin huzurê jî. Huzur dereng tê lê Kurdistan ava dibe. Ji ber ku ême Kurd jî em jî nexwedî wê mantiqê ne ku em bikaribin dewleta xwe xweş bi rêve bibin. Yani li cem me jî krîzê navxweyî wê perçê bibin. Normal e. Bila hebe tişna be. Heta xelk me da vê zîndanê bila hevalê me bavêjin zîndanê ne mesîle ye. Çê dibin tiştî wisa. Xatirê we silav rêz hevalno dem baş.